Ji wan kêşe û zehmetiyên yên ku welatî li herêmên Rojava û Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê di dema koronayê de dikişînin, di vê dema dawî de bilindbûna nirxê dolarê Emrîkî beramberî leyreya Sûrî ku yek dolarê Emrîkî gihiştiye 2800 leyreyên Sûrî û bi vê bilindbûna nirxê dolarê Emrîkî beramberî leyreya Sûrî nirxê hemû kel û pel û pêdiviyên welatiyan bilind bûye û bandoreke pir xerab li ser jiyana wan kiriye û bi taybet kesên fermanberên hikûmeta Sûrî. Tesîra wî li xelkê xelk mirin. Ê ê tacir ne xema wî, xwediyê mehel ne xema wî, bes feqîr li ber niga çû û û ratbê ratbê wî çi qeysê nagê ne wek te got nagê 15 dolara. He? Ê ka wê şe'b çilo bieyşe? Şe'b li ber niga çû birê me. Xwedê sihar bihane. Xwedê bihane û ka me wek dibê hesabê me û sûkê li hev dû derna malê û sûkê li hev dernakeve. Xwedê bihane û ca ez ku zanim. Sebeb çi ye? Sebeb çi ma? Sebeb çi hûn jî zanin û dinya zane. Dolarin û alem feqîr û Ma ne wilo ye. Berî wan dolarin ê hinka hene hinka tune ye. Diravên bajêr sedema bilindbûna nirxê dolarê Emrîkî beramberî leyreya Sûrî girê dêdin bi têkçûna aboriya dewleta Sûriyeyê û amaje bi wê yekê dikin ku heger Benka Navendî ya Sûrî dolar danexîne bazarê wê nirxê dolar ji wilo bêtir bilind bibe. Sebeba dolar eno bilind dibe Cîhatna mueyen hene divê dewleta merkezî ya Sûrî tedexul bibe heta dolar dakeve. Yanî serraf û eşxas nikarin dolar searê na peya kin. Hakim mesref Sûriye heye divê tedexul bike û divê esara debit bike. Eqel şî milyarek dolar divê daxê eswaqa heta eswaq vegerin ser hezar werqî 1500 werqî dolar. Em ê bêjin şoreş e jî û pevçûn e û yanî iqtisad jî sifr e ê Sûrî ji bo wilo yanî înhiyar e yanî. Ev bûye deh roj, roj bi roj nerxê dolarê Emrîkî bilind dibe û pê re nerxê kel û pelan û pêdiviyên rojane û tenê mûçeyên fermanberan wek xwe dimîne. Lewma bandoreke pir xerab li ser aboriya welatiyan dike. Tê zanîn ku berî krîza Sûriyeyê yek dolarê Emrîkî 46 lêreyên Sûrî dikir û emro 2800 lêreyên Sûrî dike. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.